Piştî van êriş û binpêkirinan gelê Rojavayê Kurdistanê bi hêrs bûn. Ji Kobanê bigire heya Dêrkê li qada bûn û piştgiriya xwe ji koçberên Serêkaniyê re nîşan dan. Gel daxwaza hesabpirsînê ji êrişkaran kirin. Esas izin danî ku derbas bi milet. 50,000 malbat li Serêkanî. Serêkanî ne gundek e. Ku wilo bikin serê me. Ew binpêkirin, ew întihakat heta roja îro dewam dikin. Her kes li qadayî, her kes xwedî mewqif e. Xelkê Serêkaniyê ew ê vegerin cî û warê xwe. Xwepêşandaneke ji koçberên Serêkaniyê ne û tev lê dizanin ku îro grûbê yekem gihaşt Serêkaniyê û rastî lêdanê hatiye. Li vir li pêşiya avahiya parêzgarê Hesekê kom bûne. Ka ka çawa hûn îro çima derketin li vir? Îro qafîla me yekemîn ev heft sal din dire kampa dê nazihin vegeriyan bê sîleh çûn welatê xwe. Niyet ku de ye? Ka hiqûqil însan ku derkete vê zulmê dike? Jina dikujin, zaroka dikujin, îxtiyara dikujin. Ji bo çi? Ev heft salên me di binê kona de ne, me penaberî hemilan. Me got me vegerin welatê xwe, axa me yî welatê me yî me vegerin. Gelek spas. Belê. Yanî bi rastî peyama dayikekê ye ya koçber e ku bi rastî ez dikarim bêjim peyama hemû koçberên ku li vê dira ye wê yekê dibêjin em ewlehiyê dixwazin we ewlehî da Me li ser wê ewlehiyê berê xwe da Serêkaniyê, lê mixabin em rastî lêdanê hatin, îro jî doza wan ewlehî ye. Bila baş zanibin ew cihê pîroz, ew axa pîroz, cihê berxwedanê, Cihê tekoşînê, xwîna şehîd e ku her bostek axa me xwîna şehîd e li ser hatiye rijandin, bila ew ti cara ne xewn û xeyalê wa bin. Mixabin îro kerwanê Serêkaniyê ji dêla pêşwazîkî germ rastî komkujî û êrîşekî hovane ji hinek çete ê ku girêdayî dewleta Tirk in. Ê hovane Em şermezar dikin û em dibêjin gelê xwe yê Serêkaniyê, dilê me bi we re ye. ان استمرار استهداف المهجرين وترهيبهم يؤكد ان سياسة التهجير القسري لم تتوقف بل ما زالت تمارس بأشكال مختلفة بهدف إفراغ المنطقة من سكانها الأصليين. ان استمرار استهداف.